مالباتێکا پێنج کەسی ji welatê Almanya bi zorî vegerandîne Herêma Kurdistanê. Ev malbate xelkê bajarê Duhokê ne. Li destpêka sala 2021 de ewan ji neçarî qesta welatê Bîlarûsya kiriye û li wî welatî çûyne Almanya û daxwaza mafê penaberiyê kiriye. هاد بون بوليسا درگش کند بو چونه سر عیالمن نعنی عیالم هد ترصا بو چه بو وکی صحمه بو جه چه بوش بر پوليسا يت گرتینو يت اینا تعداریت اینا دست ظلمم کلام چکر بو و بخود جلکت وانجی وایت کی نت چانتایدا Serokxêzanê vê malbatê helgirê nexweşiyeka pîstiye wekû ew dibêjît çareseriya wî nîne. Ebtinê li Almanya çareseriyeka demkî werdigirt. Lewma şiyanên çi kara nînin. Ez xwe nesaxim min çi kadan harîkariyê şûlînînin û ez gelekî bêsiroberim wazî min yê nebaşe û ez hêvî dikem bi çîkêt min dê ji destê min derkevin û her cihekê berpirs bîtin şêt harîkariya me biketin û em dê supasdarê wan bîn. Zaroyên vê xêzanê kurekê wan heman nexweşiya bavê xwe heye û kurê din nexweşiya dilî heye. مجبور یا خود چون میاب خودی خارج از نبو خوش یا خود چوبم بر نسخی از چون کره مفتح دلیه کره دیشتی باب خوی لتت اشاویاتت حتی دکترت ویری گو منه بیتن اوه زارو که نعنشتی ویله بیتن ام علاجی بتکرن گنه بچی کشتی ویله بیت او عمر بچو بس با ابی بیت ام اوی دیر سر بکن ولی نهیتن Ev malbate ji nebûna çi cihên vehewandinê û nebûna xanûyekî li Duhokê li mala bêsemyanan hatîne vehewandin û pêdawîstiyên rojane bo hatîne dabînkirin. Hemî pêdawîstiyê ciyanê me bo dabînkirîş, xarin û vexarin cihê nivîstinê, meselê tenduristî her pêdawîstiyeka hebî me bo dabînkirî û bespa ev ne çareseriya temam e, belku çareseriya temam ew ku ev xêzane biçîtin xaniyekê dî ve û cihekê dî bijî. Li vê dawiyê li welatê Almanya 25 kes vegerandîne Iraqê bi xurtî bi rêka firokxana nêvdewletiya Bexda dûyv da ev malbate bi tinê vegeriyaye û wekû ew dibêjin bê razemendiya wan. Zarû digel babê wa yekem car vegerandîne û dûyv da deyka wan ji neçarî ew xwe bi heza xwe vegeriyaye. Kava Emerdengê Emerîka, Duhok.